Tê tê tê. Ew şehîdên azadiyê ne. Erê, ew cangoriyên azadiyê ne. Erê, ew ronahiya felsefeya jiyanê ne. Erê boye, rêça Mezlûm û Kemala ne, rêça şehîd Viyan û Bêrîtana ye, rêça hemû şehîdên cangoriyên azadiyê ne. اليوم نجتمع بهذه الأرض الطاهرة لنودع شهداءنا الذين أبوا ترك سلاحهم منذ أن هاجم أردوغان أرضهم، دافعوا عنها وأبوا الذل ولم يكسرهم خروجهم من أرضهم وبيوتهم، بل عاهدوا أنهم لن يتخلوا عن سلاحهم حتى تحرير أرضهم، لن يتنازلوا عن هدفهم أو مبادئهم رغم كل ما يعانونه بهذه الخيم، حتى نالوا الشهادة بقصف غادر من الفاشية التركية. هذه الفترة نتعرض في شمال وشرق سوريا ليس لهجوم بل لخيانة. Wek hûn zanin Erdogan bi hemû çekê silahê ê herî giran di qederê 8 heyva de li hemberî hikûmê çiyayê Kurdistanê topbaran dikir. Di qederê 8 heyva de berxwedan çiyan berxwedan hevalê gerîla li hemberê wî jî berxwedan jiyan bû, berxwedan tim pêşketî bû, giya asta gikîmawî kundaran kir ser wan hevala ser wan mîletana. Lê gerek em nas bikin. Erdogan di wir dişkest. Erdogan di qederê 8 heyva de bi hemû çekê silahê giran de, bi hemû top û baranê xwe de, bi hemû tankê xwe de, bi hemû silahê xwe herî pêşketî ê teknîk li wan hevala baran de û Nav û paşnav Silêman Şêx Ehmed. Navê dayikê Bedîa. Navê bav Mihemed. Cî û dîroka ji dayikbûnê Serêkaniyê. Bi Kurdistanek azad pêk bînin. Yekîniya Antîteror, Fermandariya Giştî ya YPG'ê. Demokratîk û Kurdistanek azad bişopînin. Şehîd namirin. Nesa Ahmedê, gelê welatparêz, gelê Rojavayê Kurdistanê, yê ku hemû.